Merhaba Havana, ez Mirza. Ecmeryem. Emi îro lîstikeke bilîzin, kam şertin lîstika xwe guhdarî bikin. Erê zarokno. Li cem me taxtikê wilo çûçik hene. Ez ê caroyekê dînim vir. Winê jî perê hesînê rarê û bavê jî. Kî lêxê û bi xwarê ez ê wî taxtika bidim wî. Eger lêkevê nekev xwarê ev qebûl nabe, yan jî were li textê dawiyê keve û bizî vir lêkevê ew jî qebûl nabe. Wa fêm kir? Ji bo kî dest pê bike me ya diyar bike ez ê pere têxi distê xwe winê texmîn bike, tamam? Bas pere dixim distê xwe. Ava distê rastê ye, avayê çepê ye. Rast. Çak. Ha, mîzayê dest pê bike, aferin. Baba tu tekarî. Ha, kazı rast bikin. Ne bu? Mem derateye. Ne bu yani? Merê merê xwazî. Meryem kalemi. Aferin Mirza. Ez dîsa davêjim. Ez dîsa davêjim. Ne bu? Mirza bavî Min avît. lê neketê. Meryem. Aferin Mirza. Leketi. Berreçi. Meryemê lêxê. Na. Mîzan ka lêxê. Meryemê ka lêxê. Erê Meryem dikarî lêxi. Meryem ez perişan kirim. Aferin Mirza. Berreçi. Ne bu? Beraçuya. Ez dîsa davêjim. Leket. Mirza. Aferin Meryem. Min gelek taxtı kayı. Meryemê lê germ bû ha. Bora min e. Min avît. Ne bu? û lê neket. Oo. Tamam. Aferin Mirza. Oo, bu. Meryem Berci. La Meryemê lê germ bû ha. Ev malikê Mirza xerab kir. Erê malîk min xerab kir. Lê neket. Meryem. Zuma. Mirza lêxê. Lê neket.
yani. Böylece. Aferin bize. Ne yapayım? Güzel yakın. Oh. Ev taktik dawiye. كان تحتكي دخن تحت خلاص مو بجميري ياكو ميزة بجميري Yak. Çar. Pinç. Şeş. تو بجميري مالي یک دو سه چهار پنج شش هفت نه تمام والي استكام مريم قزن شكر ازوي بيروز ذكر Ev suyu piroz nakım. hatta Tabii ki de